Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xweda Azze ve Cel Kur'ana xwenî pîroz dibêje, Dibe fexelefe min ba'dihim xelfun ada'u salate ve ittebe'u şehewat fesewfe yelqewne gayya. Seyda ev ayeta pîroz. Belê. Di bin vê siya vê ayetê de dikarê me bi xêra xwe şerha wê, mana wê beyan bike tî me re û ka hukmê tark sala ê ginmêj nake çi. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed el-meb'uthi rahmeten lil alemin. Xwedê xêra we mezin bike, rehma Xwedê li dê û bavê we be inşallah. Rastiya heqet seyda ev mewduekî gelkî muhim e. Ji ber em îro lê dinarin ku gelek ji xortê me dev ji li mêjê berdane. Yanî xort û qîzê me em dibînin gelka dev ji mesela li mêjê berdaye. Ez pêşî karim wilo bêjim em ku em vegerin maniya gotina li mêjê. Zimanê erebî de dibe es-sela. Wek dizane seyda kelîma sela ev gotina sela sîlet hatiye. Di navêna du tişta de. Yanî ev sîleta di navêna însan û Rebbê wî de li mêj e. Selat e. Selat mîna sîla yanî. Ew yanî em bêjin ew lasilkî ewa ku însan bi Rebbî wî girê dide li mêj e. Heger ew sîlet qut bibe însan vê anaka ku di dob telîfonê bi hevdûr diştexilin û telîfona wa qut bû nema karin bi hevdûr biştexilin. Ev însana ya wextê di li mêjê di nabêna destê Xwedayê bi Xweda Subhane we Teala re diştexile. Heger ew li mêj tune be, sîletik di nabêna wî û Rebbê wî de tune ye. Ez karim vê bêjim. Ez ev delîlkî eqlî ez tînim. Ema delîlê neqlî ez karim bînim, yek jê ayeta gote anî, Fesewfe yulqewne geyya, ne? Ev geyya Wadî di cehnemê de ye. Newalkî kûr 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 di cehnemê de ye. Wek seqir. Qalû ma selekekum fî seqir. Heta melaîket tên cehnemê ye. Yek ji wa kortkê cehnemê ye. Ê kwîr di cehnemê de. Heta melaîket dibînin ku avana di çi ezabî de ne. Yanî di ezabkî de ne û xelkê di wir de. Melaîket tên dixwazin ji wa bipirsin bê gelo çi guneh kirine heta ku ketin vê newala kûrî di cehnemê de. Ji wan dipirsin ma selekekum fî seqir, ev we çi kirê heta hûn ketine seqir de sê gunehê xwe dibêjin. Yek ji va guneha lem nekum minel musellîn. Yanî em ne ji wan kesê ku li mêj dikirin. Me li mêja xwe nedikir. Ev delîlkî ji Quranê yê ku însanê ku li mêj neke ev wê cihê wîna seqir be him jî wê xey be. Her du jî xey her du jî di newalê kûr di cehnemê de ne. Ez karim hinkî bi kurtayî mesela tarik salat di mezhebê Şafî û Henefî dibêjim. Eger ew li mêj nake ema dibê li mêj heq e, li mêj ferz e. Xweda ser me ferz kiriye, teqsîrî ji min e, kislanî ji min e. Ez di xwe re nabînim. Înşallah zê li mêj kim. Xweda subhane ve teala got emr bid min zê li mêj kim. Lomê li xwe dike, nefsa xwe muatebê lê dike, xwe poşman dibe, bal bi xwe da vedigere lê hîn li mêş nekirî, ez nikarim bê ew kafir û kes jî nabê ew kafir e, em karin bê evaya fasiq e belkî, belkî ji dûr yanî ji ji mesela dîn hinkî dûr ketî, ji xweda dûr ketî, ser wê meselê got bimîne. Xatîma wî wê neqenc be, yanî xweda subhane teala me we bistirîne, heqet wê xatîma wî neqenc be. Di mezhebê Şafiî de ji bînar nabê kafir. Di mezhebê Henefî de yanî heta mezhebê Henefî gotî gerek ev têkef hepsê de. Şîret lê bê kirin. Têxe hepsê de. Têxe hepsê de weaza lê bike, şîret lê heta tobe bike. Belkî înşallah veger li mêja xwe bike. Ev ê go keselen. Em dibê keselen. Ema yekî em dibê kê di şerîetê dibê cihûden, înkaran. Yekî ge Li mêj tune ye. Li mêj tune ye, bê li mêj çi ye, ez çi li mêj ye, estihzayê bi li mêjê dike, kenê xwe bi li mêjê dike, henekê xwe bi li mêjê dike. Ev wextê got bê li mêj tune ye, bi sedê ayeta ji Quranê mehû kir. Bi sedê hedîsa ji ehadîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ehadîsa sehîh înkar kir. Yekî got yek gotinê tenê ji Quranê înkar bike, yek herfê ji Quranê înkar bike, em nikarin bê misilman e. Nikarin bê misilman seyda. Em nikarin bê misilman. Îca avaya wextê got bêlmêj tune ye, bi sedê ayeta mehû dike. Ji bo vê tenê mabe ez nikarim bê misilman e. Bi sedê ayeta, bi sedê hedîsê sehîh înkar dike. Eger ji bo vî hukmî tenê mabe înkara ayeta û ehadîsa ez nikarim ji wî kesî re bê misilman. Ev kesê ku îtîrafê bi limêjê nake. Ev me got di destpêka wê de sîleta însan bi Rebbê wî re limêj e. Ew tiştê ku însan bi Xwedayî bi girê dide limêj e. Heger ez îtîraf bi wê nakim tiştik mû Xweda bi hevdû girê nade. Tiştik mû misilmaniyê bi hevdû girê nade. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê çi di hedîsa xwe de beyne reculi ve şirk terku selat. Nabêna însan û şirkê de terka limêjê seyda. Ew seyda nexweşbû Xwedê Teala Eze ve Cel di rojê de pênc ferz ferz kirin ser însan. Belê. Bi herg çikî alî dinyê çû şeytan ew kişand, nefsa wî kişand. Te dî li mêjik hat wî bal Xwedê Teala bir Eze ve Cel. Belê. Dî bi dinyayê daket, bi şehwata daket, bi malê xwe daket, bi zaroka daket, dî mêja dihat wî bal Xwedê Teala bir. Belê, belê. Ev hikmet jî yanî Allahu alem inu ji bo gil dînê xwe vegere. Dînê xwe vegere. Hayê ji Xweda hebe Eze ve Cel. A heqet ev nuqtakî gelkî muhim e Seyda. Li mêja sibehê dikin. Belê. Nabêna li mêja sibehê û li mêja nîro demek dirêj e. Di wir de sinetek heye. Sineta çi ye piştî ku roj derkeve sineta duhayê seyda. Sineta duhayê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê însan 360 movkê wî hen mifsal. Mifsal. Gerek em her ji bo mifsalkî sedaqakê bikin. Hingî hêja ye. Ev mifsal a. Ev her du rikatê duhayê, her du rikatê duhayê dikevin navê, dikevin ji bedêla wan qas sedeqa ve va qas mifsala bi ku em şukurê Xweda subhanahu wa teala dikin. Li mêja nîro tê. Li mêja nîro tê. Wê li mêja xwe nîro bike saetek dor diçin li mêja esir dikin. Li mêja esir wê bike saetek do diçin sê wê li mêja mixrib bikin. Li mêja mixrib wê bike wê li mêja eşa hat. Saetek nabêna wa de saetek saet û tiştek. Li mêja eşa qiyam lêl heye û tur heyîn dîsa xwe digînî sibehê. Mûm ji bo ji Xweda Eze ve Cel qut nebe. Qut nebe. Ev mêj daimen tê, her carê tê, her xwe ji bîra bike, mêjik ditê, ji bo Xweda ji bîr neke Eze ve Cel. Zane Seyda, tiştin hene, em lê nan bê belkî biçûçik in. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje Hezretî Bîlal, dibê min dengê teqreqa şekala te kir, nigê te kir di cinetê de. Ji bo çi ev e? Heta sehabî tên jê dipirsin dibê ya Bîlal te çi çi emel te kiriye? Dibê wellahî min tiştek nekiriye. Yanî ez tiştê ku min kirî, emelê ku min kirî ez zanim. Wextê ku ez destmêj digirim, ez ji xwe re çend rik'at li mêj ê sinetê destmêjê dikim. Bi xêra a wa rik'atê sinetê destmêjê, Xweda Subhane Teala dengê nigê wî di cinetê dikiriye. Yanî ev vaya wextê ku li mêja sinet însan bike, wextê ku li mêja sinet bike hep qasî Xweda Subhane ve Teala wê bidê. Îca ka ku li mêja ferd bike û sinetê xwe yê qeblî û ba'dî û tev da bike kayê Xweda Subhane ve Teala çi bidê. Pêxember Aleyhisselatü Vesselam bi sicdakê Xwedê Teala ji te qebûl bike, ji dinyayê û tiştê dinyayê giş çêtir. Tabî sicdakê tikî tenê ku Xweda Subhane ve Teala qebûl bike bes e. Wek te got Seyda. Seyda em şukura te dikin Xwedê ji te razî be. Ser sera û ser çava Xwedê ji we razî be. Em şukura we jî dikin gelê xweş ku birayê hêja. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.